Ji xwe em dibînin yanî wek qetil'ama Ermeniyan di sala 1915 de em di van her du heyvêg êrîşê Tirkiya li ser Başûrê Kurdistanê dike em eyn wê qetil'amê tê di hundirê wê dibînin. Komplê tê kirin eynê eynî ew komplê di sala 1914 de çêbûyî di sala 1900 di sala 828 de eyndî çêbûyî heya roja îro jî hîna berdewam dike dewleta Osmanî di mafê xwe dibîne mîrasê wê yê kîjan welatî bi kîjan çand bi kîjan dîrok bi tê guhertin yanî diguherê dike mîrasê xwe dike wek mîrasê dewleta Osmanî. Ti mîrasê dewleta Osmanî heya roja îro tune ye, ti dîroka wê tune ye, ti çanda wê tune ye. Bes çawa dike di êrîşê xwe li ser pêkhatiya çêdike, êrîşê xwe li ser însana çêdike, li ser mileta çêdike, dike mîras ji xwe re dike yek al, yek ol, yek ziman. Eynî wî tiştê hanike dubare dike. Meselen em îro dibînin di hundirê başûrê di başûrê Kurdistanê de ev êrîşek tê li serê wan dibe eynî wek êrîşê sala 1915 em dibînin. Em çawa dinerin eynî ew tiştaya li ber çavê me dirûtê eynî ew dîroka sala 1915 de ye. Dubarekirina wî wextê dagirkeriyê di hundirê gunda dike, li ser êrîşê xwe li ser wan dara dike, li ser wan heywanê ker û lal dike, li ser însana dike, eynî ew dîrok e, eynî ew çand vedigere. Gavê jî gav bi gav bi navekî, bi hêzekê tê kirin. Beriya di hundirê dîroka Ermeniyan de, di hundirê Ermenistanê de wextê êrîşê xwe çêkir dewleta Osmanî, zêdî 350 gundewarê wê dagirkeriyê kiriye, darê wê jê kirine, heya bi heywanê wê qetil'ama heywana kiriye, heya bi qetil'ama însana û zaroka hatî kirin, qetil'ama jina hatî kirin, qetil'ama çandê kiriye, qetil'ama ziman hatî kirin. Eynî ew tiştaya tê dubarekirin, tê xuyanêkirin car di îro ro em vî tiştê hanikê car di dibînin. Bera kes xwe dûrî vî tiştê hanikê nebe. Beriya du sal du sal û du sal bêtir jî sê salê wê qediyayî di hundirê Efrîn de jî eynî ev tişt bûyî. Beriya du heyva sê heyva jî car di hundirê Efrîn de çiqas ke dar hatinî jêkirin. Em yanî me bi çavê xwe dîtî. Çiqas ke di hundirê serê kaniyê de çiqas ke xerabî kiriye. Heya roja îro tê dubarekirin, di hundirê Girê Spî de hatî dubarekirin, qetil'ama însana a pêkhatî ya di hundirê Şengalê de hatî xuyanêkirin. Beriya di hundirê salekê neqediyayî jî di hundirê Qerebaxê de bêçi hatî kirin, eynî dubare tê kirin bes gavê bi hêzekê bi navekî wan însanana çi heywanê ge hebe, çi dar û şînkaya ge hebe, xwezaya li dinyayê hebe, qetil'ama wî tiştî gişî dike. Îro ro em dibînin wextê di hundirê Başûrê Kurdistanê de eynî ew tiştaya ne dûrî wê çanda dewleta Osmanî ya beriya 106 sala hatî kirin. Kîma wî çanda dijmin e, çanda Tirkayê yanî. Kîma wî ne cara yekê hatî kirin, ne cara dudwayî, ne cara siyayî. Ji xwe ew çanda berê ana hatî kirin. Dema wextê dema Daişiya dikir di hundirê Sûrî de. Dema wan dihat kirin, car di bi kîma wî dihat kirin. Îro ro wextê em dibînin di êrîşî wî li ser gerîla dibe, eynî ew tiştaya hatî kirin. Mesela di hundirê serê kaniyê de em ê car di dubare bikin qala serê kaniyê bikin, di hundirê serê kaniyê de car di kîma wî hatî reşandin li ser însanê sivîl. Tew îro gerîla meselen dîroka xwe dike, dîroka wê hatî nivîsandin, mafê însana diparêze, mafê xwezayê diparêze, dijmin hemberî wî disekine wek dewleta Osmanî, dewleta Tirk li hemberî wî disekine dixwaze gerîla tune bike di vê navê de. Wextê gerîla tune bike ji xwe derdora gerîla jî çi însanê hebe, çi pêkhatiyê hebe, çi partiyê siyasî gê hebe wan jî wê tune bike. Bera kes xwe nefikiribe îro ez dûrî. Dûrî gerîla bim. Bera her kes li xwe binere, gi îro nîzikaya gerîla be, gi nîzikaya Başûrê Kurdistanê be, gi a Bakurê Rojavayê Kurdistanê be, gi a Rojhilatê Kurdistanê be, bera her çar parçeyê Kurdistanê îro zanibe, gi êrîş ne li ser gerîla tenê yî, êrîşa Tirka li dewleta Tirk li ser çi pêkhatiyê heye, çi partiyê siyasî gi hebe li ser wan tê kirin. Her miletek ji me, mesela her însanek ji me olê misilmana raştê, olê yezîdiya raştê, olê yahudiya raştê, olê gelek însana hatî raştin, zimanê me hatî guhertin, çanda me hatî guhertin. Her însanek ji me di wê qetilama di sala 1915 de eynî ew çandaya tê kirin yanî. Bera kes xwe dûrî wê çandê nebînî yanî. Yanî em îro wê bêdengiya hanê dibînin, bêdengîk pir êş e. Em êşekê tê dibînin. Gerek her kes qebûl neke. Li ser xwe qebûl neke. Ji ber êrîşa li ser gerîla bibe, ew eynî ew êrîşa ew ê li ser wan jî bê kirin. Ne mersela ji bo gerîla ye. Mersele dikeve îtarekî siyasî ji bo her kesî tê kirin. Heger îro ro ez ê bêjim ez dûrî siyaseta ji derve min, ez xwe dixapînim. Ji ber ku îro çi siyaseta bê kirin ez jî di hundirê di nav milet de mim. Ez di ez bi vî miletê re hanikê nan û avê wê vedixwim, mena tu ew siyaset li ser min jî tê kirin. Ez ne dûrî wê siyasetê, bera gi qedepê bi, bera qetê hikûmeta Iraqê, bera çi kes bi, bera xwe nebîne, xwe dûrî wê siyaseta Tirkî nebîne, gi no wê min biparêze siyaseta Tirkî. Ew wê qetilama gi dike, ê min ez ê jê dûr bim. Wek gi me qetilama gi li serê Ermeniya hatiye kirin, dubare bûye li serê Êzîdiya, li serê Kurda, li serê Ereba, li serê li serê hemû pêkhatiye gi hazir îro li ser Rojhilata Navîn qetilama wê wan însanana car di tê kirin yanî wê car di wan guhertinê di wan diçê dike ji bo olê wan biguhere, ji bo zimanê wan biguhere, heya rengê wan cewherî biguhere. Eynî şehadeta Hrant Dînk tê xuyanîkirin. Wextê ew însanaya perçe kirin, wextê ew însanaya tune kirin, eynî Denîz bi xwe ne dûrî Hrant Dînk e. Dixwazin van însanana tune bikin. Kîjan însanê zane be, kîjan însanê jêhatî be di hundirê kar û xebat de dixwazin wan tune bikin ji bo kes wî dengê wan dernexîne, ji bo wî kes kesek wê êşa xwe jî nebêje ji wan kesana re, ji bo ew dengaya bela nebe. Meselen em dibînin wek Denîz em çawa îro wî dibînin em wek şehadeta Hrant Dînk rastî jî me tê didî. Yanî her tê bêje her salê dubare dibe, tê bêje her heyvê dubare dibe, tê bêje her bi sala jî dubare dibe. Ev tişta ne dûrî dewleta Tirkî yê wextê gi Tirkî xwe dibîne însana qetil'am dike ji xwe ne dûrî yanî wextê gi wek Denîz be wek ji piştî Denîz jî kîjan kesê hebe wê qetil'ama wan însana bê kirin yanî. Hêviya me ji her kesî re heye gi şiyartiyê li xwe bikin. Bera her kes li dar bibe. Gi îro ro ne wextê gi ne dema gi ez li ser vî tiştê hinkê di xew re harim. Ez dûrî vî siyasetê mim, ez dûrî vê qetil'amê mim. Hêviya me ji her kesî re heye gerek bêjin wek êrîşa gi li serê gerîla dibe, êrîşa li serê însana berî dibin, wê wek van êrîşana bi serê me jî dibên. Hêviya min ji wan însana heye gi şiyartiyê li xwe bikin.